Temsilci arkadaş bana ki Havalên huner ji min re got heval tu çima digrî min got ya bo Kurd bi hev re şer dikin çepên Tirk jî li çepikan dixin ma ev normal e min got ez ji ber wê digrîm li gorî min apê Musa kesek bû ku li her derê kurditiya xwe dijiya û ji bo wê tekoşiya. Kürtlüğünü yaşayan Yek ciwan kesan bu ku ew zincir şikand. Ben Musa amcanın en çok o Ez herî zêde ji wî aliyê apê Musa hez dikim. Wan bi rastî nîşan da ku Kurdek çawa di her qonaxa jiyanê de kurditiya xwe bijî. Kekê Wedat Aydin jî mirovekî pir baş bû. Yani wî qet hes nedikir ku xwe bixe pêş. Lê bi karên pir tirsnak mijûl dibû. Her tim li paş dima û tekoşiya û bi rastî kesekî zîrek bû. Di kongre îhadeya sala 1990 de ku heya wê demê di ti kongreyan de axaftin bi Kurdî nehatibû kirin, kekê Wedat rabû ji nişka ve bi Kurdî dest bi axaftinê kir. Li gorî min ev pêvajoya niha erênî ye, lê hêvî dikim ku girtiyên nexweş tavilê bêne berdan, girtiyên siyasî bêne berdan, em tiştekî bibînin. Yani wê demê hêviya me dê zêdetir bibe, tiştekî bê kirin. Lê ez bi giştî erênî dibînim. Ji ber ku min nexwest herim û wê sondê bixwim. Kes vê sedama min fehm nake. Herkes dibêje em vê sedamê fehm nakin. Lê ji bo min ev pir girîng e. Ez naxwazim wê sondê bixwim. Min got ez nikarim. Hevalên min ên parlamenter digotin. Em jî bi wê sondê bawer nakin û neb dilê me ye jî. Lê min nexwest ez wê sondê bixwim. fiziki bir şey kazanacak yani. Ama ben olumlu buluyorum. Em dizanin ku we teklîfeke parlamenterî jî stendiye lê we qebûl nekiriye. Ji bo çi we qebûl nekir? Şöyle yani benim Ev tercîha min bû, ez qet nepoşmanim. Ez her tim dixwazim li qada mafên mirovan bimînim. Ez her tim rastî gefan dihatim. Wê demê medya civakî û tiştên wiha tunebûn. Name dişandin, bi nameyan gef li min dixwarin. Bi telefona malê digeriyan û gef li min dixwarin. Du caran êrişên çekdarî li min hatin kirin. 2 kere silahlı saldırı yaşadık. Hemû ew tiştana cihê tirsê ne jî bi xwezayî meriv dikare bitirse jî. Ê we weke însanekî we ew tirs kengê ji jiyana xwe derxist? Ne zaman korkuyu çıkardınız? Korkuyu çıkarmadık aslında. Yani Bir kaygı olarak her zaman ölüm bir korkusu. endişe. Min tu caran tirs jiyana xwe dernexist. Ez her tim bi vê dilgiraniyê jiyam. û niha jî ew dilgiranî her heye. Lê wê demê cuda bû. Ji ber ku hevalên me hatin kuştin. Ew demeke cuda bû. Dûrketina ji tirsê nalê tekoşîna mafên mirovan deynê me yê herî mezin e. Em ji ber wê vê fikarê dijîn. olarak tanımlıyorum. O kadar çok insan öldürüldü